با armanca piştgiriyê bidin çalakiyên grava birçîbûnê yên digirtîgehên Bakur û dewleta Türk de şandeyek ji nûnerên rêveberiya xwe ser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya li Başûrê Kurdistanê Serdana nûnertiya HDP ya li Hewlêrê kirin. Şande di civînê de piştgiriya xwe ji bo çalakiyên grava birçîbûnê ku ev heftê rojin girtiyên siyasî yên di girtîgehên Bakurê Kurdistanê û dewleta Türk dane destpêkirin nîşandan. Nûnera rêveberiya xwe ser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya Başûr Nûrşan Hisên têkildarî Serdanê axivî. Gotgo ew piştgiriya xebat û têkoşîna gelê Bakurê Kurdistanê dikin. Berxwedaniya zindanan destpêkiriye ev zêdetirî dimehin hevalên HDP parlamenter serokên şaredariya gelek kesên ji bo jiyana demokratîk û azad tê dikoşin di hindir zindanan de ye bi giştî yani em dikarin bêjin kesên ku ji bo demokrasiyê tê dikoşin hemû di zindana de ne û çalakiya grêva birçîbûnê ev bû dimehin destpêkiriye. Rastî jî em wek rojava palpiştin piştgirî yani bi hemû hêza xwe ya piştgiriyê hemû hêza xwe ya dilê me li gel wan lê dide em piştgiriyê dikin. Nûrşan Hisên dazanîn got faşîzma Türk gihaştiye asta herî jor û bûye metirsiyek mezin li ser gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn. Nûrşan daxwaz ji aliyên siyasî yên Kurdî kir got li dijî metirsiyên dewleta Türk yê girtina xwe çêkin. Îroj em dibîsin ku heta bê ku zanîngeh jî qeyûm li ser daniye gelek kiryar û tiştên ku li beramberî mafê mirova li beramberî hêza azadîxwaz û demokrasîxwaz yani faşîzma dewleta Türk giştiye îdî lûtkeya herî dawî. Dewleta Türk ne tenê li Bakurê Kurdistanê ne tenê li Tirkiye li ser hemû beşên Kurdistanê yên dîtir li ser Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê xeteriyekî zor mezin e. Herî dawî jî Nûrşan Hisên balkişan ser nêzîbûna pazdê Sibatê roja got komploya li ser rêber Ocalan pêk hat û got divê di salvegera komployê de gelê Kurd û dostên xwe li her derê rabin.